Du zarokên keçên Êzîdî ku berî neh salan ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûne revandin û li kampa Hol bûn li Rojavayê Kurdistanê ji kampê hatin derxistin û ji bo Herêma Kurdistanê hatine şandin. Keça Êzîdî ya 12 salî navê wê Alya ye. Besê Xelef ew jî 13 salî ye. Ji aliyê Hesedê ve ji kampa Hol hatibûne derxistin û duh ji bo Şengalê hatine vegerandin. Îro ji bo kampa Çem Çemişko, kampeke Zaxo ye, ji bo wê derê hatine şandin. Malbatên her du zarokan li wê kampê dimînin lê heta niha bav û dayika wan her du keçên Êzidî wenda ne. Apê wan keçan dibêje ew kêfxweş e ku her du biraziyên wî ji kampê hatine derxistin û hatine vegerandin. Ew her du keç Zimanê kurdî ji bîr kirine herduyan bi erebî diaxivin. Ji ber ku dema DAIŞ'ê ew girtin, esîr girtin, dema ketin destê DAIŞ'ê hîn zarok bûn. Yek ji wan ji Rûdawê re dibêje, wan li kampa Holê her demê hêvî dikirin ku ew ê rojekê ji kampê derkevin û bibin bav û dayikên xwe wê biçin li derve bibînin. Derketin lê bav û dayikên xwe nedîtin. Piştî borîna nêzîkî neh salan gehiştin hev hembêza kesûkarên xwe. Kesûkarên wan bi tilîlî û belavkirina şirînahiyan, hembêzên germ û çavên tijî rondik digel gulan pêşwazî lê kirin. Aliya û Besê temen 12 û 13 salî. Du keçên Kurdên Êzidî ne. Her dûk xwişk in. Li sala 2014 ketibûne destê DAIŞ. Piştî demek dirêj ji çaverwaniyê gehiştine nava malbata xwe li kempa Çemişko li Zaxo. Zimanê dayikê ji bîr kirîne ji ber ku demê ketîne destên DAIŞ hêjta zarok bûyne. Em li wê derê di nav kampê de bûn. Me hêviya wê yekê dixwest ku em kes û karên xwe bibînin û vegerin. Sipas ji bo Xwedê em niha vegeriyan. Zîne jî xîşka wan e. Ew jî beriya sê salan hatiye rizgarkirin. Xêzana wê heşt kes bûn. Hemî li gundê Solaxê li Şingal ketine di destê DAIŞ. Ta niha jî dayik û bab, du bira û xîşkeka wê bê ser û şîn in. Digel mamê xwe dijîn. Min hêvî hest cakê rojeke wisa da ku babet xwe jî û xwişk û birayê xwe mayê jî bibînim. Em wisa kêfxweş bûm û me vî yanî binê çend li destê wan kafira de heyne hemû wisa bi saxî bi silametî li me vegerî. Wê mawê hîn li wêrê we deyk û bav û xwişk û birayê xwe dijî nedîtin? Ne bi xwedê sala berî jê qut kirim heta nekî heta niha min kitak jê nedît bû bes elhemdulillah sê roj in min xwişkêt xwe her du min di xwişk êt xwe dîtin ez gelekî kêfxweş bûm. Beriya sê mehan Aliya û Besê hatine rizgarkirin lê ji ber encamên pişkinîna DNA Vegera wan gîro bû. Bi rêkê taybet ku ma qarî em hindek pêzanîna ser kom keyn ku heta em gihiştine encamê hindê ku fi'len ev herdu kiç ne herdu kiç êd êd me xelkê me ne êd êzdî ne. Ew ya pêtivîşik îcraat êd pêtivîşik bo maweyekî dirêj demildest me dest pê kir bo maweyekî dirêj heta ku me qarî ewan îcraata hema temam keyn ku spas bo Xwedê me îro qarî ku wan kiça rizgar bikeyn noka. Li sala 2004 6417 kiç û jinên Kurdên Êzidî ketine destê DAIŞ. Ta niha 3517 ji wan hatine rizgarkirin û ewên din hêjta bêserûşwên in. Hêdî hêdî ev mala qerebalix dibîtin û bi vegera van xwişkan dergehekê din Li hemberî hêviyên wan vebû, çavê wan li wê yekê ye ku deyk û bab û ew xwîşk û birayet mayîn jî rizgar bibin û jiyaneka nî bo xwe binyat binên. Nayif Remezan Rûdaw, Kempa Çemişko li Îdareya Serbixwe ya Zaxo.